Jura pişesazî û bazirganiya Diyarbekirê û jura pişesazên tekstîlê yên Bakurê Kurdistanê bi endamên saziyên xwe re li ser bandorên serdema pandemiyê û rewşa karsezan anketê ku kirine ragihandin. Hatiye ragihandin ku teqrîben 9,000 kargeh li gor rênimayên vîrusê hatine girtin lê tenê 123.4 ji wan piştgirî wergirtine û piştgirî li gor pêwîstiyan kêm in. Serokê Jura Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekirê Mehmet Kaya da zanî ku herî zêde karsaz û dikandarên li Herêmê û Diyarbekirê serdema pandemiyê bandor dîtine. Kaya da zanî ku her diçe kargeh zêdetir tengav dibin û pêkva jî bêkarî û pirsgirêkê din jî zêde dibin. Kaya balê dikşîne ku teqrîben 108 kargehên li Diyarbekirê ji piştgiyan nikarbûne sûd bigirin û piştgiriyê hatine dayîn gelek kêm û sînordarkirî mane. Bu korona süreci en çok etkilediği bölge Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Di encamên anketên ku me li Herêmê kiriye û li Rojavayê Tirkiyeyê hatine kirin de aşkere dibe ku herêma me herî zêde ji serdema pandemiyê zirar dîtiye. Sedemên wan encaman jî pişesazî û kargehên li Herêmê teqrîben ji 194 saziyên biçûk û yên rêzê ne ku wan jî nekarî ji piştgiriyan sûd bigirin. Ji xwe ew sazî bi derfetên biçûk li piya diman û bandorên vê serdemê wan kiriye tengasiyên mezin. Li Herêma me bêkarî li gor daneyên Tirkiyeyê du qat zêdetir e û ger ku ji bo piyasaya Herêmê plansazî û piştgiriyên nû neyên kirin dê pirsgirêk zêdetir û girantir bibin. Karsaz balê dikşînin ku biryarnameya Wezareta Navxweyiya Tirkiyeyê kargeh hatine girtin lê tenê 120 kargehan karîne piştgirî bistînin û yên din nikarin kireyê xwe û heqê karmendan bidin. Xwediyê markaya xweciya tekstîlê li Diyarbekirê Îhsan Oğurlu jî anî ziman ku gelek pişesazî û kargeh di rewşeka xirabdane û niha ji kar derxistina karmendan qedexe ye lê demên pêş de bêkarî dê gelek zêdetir bibe. Hinek ji boy ku önlem bir bistînin girtin mesela mecbur önlemeye girtin. Hinek jî ji bo hatırê ku şuqul net hatin kirin. Çünkü îrot Diyarbekir jî pirê dünya tekstîlê ku markaya dünya redxabitin hene. Mava markal tamamı cihanı girtin. Mağazaya ku girtin. Gaba mağaza girtin iş nama. Ama ana zeyde hedi va berbjorda çe vega üretim tenkin. Tahmin etkim ana sadi bis yamaya nama yoktin. Le temkinli ne insan beneme çava bişkulun, çava nakabtin. Neticede tekstili her tekstili de pensit kest kabitin, eksesit kest kabitin hani. Karsaz balê jî dikşînin ku ew çi qas li kargehan bergiriyan bigirin û rîska belavbûna vîrusê kêm bikin jî dema karmend ji kar derdikevin dibe ku şovayê li ciyekî din bigirin. Loma jî di rewşeka nediyar de ew hewla li piya mayînê didin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.